Navenda çanda Mezopotamya li Stenbolê di navbera heft û panzdeh gulanê de duyemîn Festîvala Çand û Hunera Kurdî li dar dixe. Gelek hunermend û rewşenbîr dê beşdarî festîvalê bibin. Bername dê hefteyek berdewam bike. Di bernameyê de pêşengeyên wêneyan, belgefîlm, konser, şano, dîvana dengbêjan, panel, konserta helbestan, bernameya zarokan û govend tê cî bigire. Di heftê Gulanê de vekirina Festîvala Çand û Hunera Kurdî bi konsera Nevayên Çarçıra dê pêk bê. Festîval dê di panzdeh Gulanê de jî bi konsera Xêro Abbas, Hanî, Bajar, Meral Tekçî û Mem Ararat dê xelas bibe. Xebatkara navenda Çanda Mezopotamyayê Rûgeş Kirici qala organizasyona festîvalê kir û got navê konsepta me îsal hevdîtine ku em dixwazin ji çar parçeyan Kurdan bînin gel hev. Ya yekemîn çêkir cara yekemîn bû li Stenbolê rojên çand û hunerê hat plansaz kirin. Ji xwe navê konsepta me ya îsal ya duyemîn hevdîtin e. Em bi Tirkî dibêjin buluşma. Hevdîtin yani ji çar parçeyê Kurdistanê an jî li diaspora Avrupayê kesên ku hunera Kurdî ra mijûle em bînin cemhev û bi ger re bên cemhev. Ji bo wê jî ev bi rastî karekî gelek zehmet e li Stenbolê vê festîvalê. Ya yekemîn de me digot ev rojên çand û hunera Kurdî ya Stenbolê îsal me dît ku em dikarin çê bikin vê festîvalê me navê kir festîval. Şano heye, sinema heye, panel heye û müzik, konser, pêşenge em dikarin bêjin ji hemû cûreyên hunerê wê derkevin pêşberê temaşevanan. Kirici balê kişan ser Kurdên ku li Stenbolê dijîn û got Kurd bi xwesteka xwe nahatine Stenbolê û li vir rewşeke berxwedanî heye. Ji bo me destpêka hunera Kurdî li navenda Çanda Mezopotamyayê ne tenê huner bû, hunera berxwedanî bû helbet heman demê de jî. Ev 24 sale dimeşe di vê bajarê ji ber ku ev bajar ji bo Kurdan hewce bû ku jiyan bi berxwedanî derbas be. Bajarekî mecbûrî ye. Kes tercih nekir ku were vê bajarê. Festîvala Çand û Hunera Kurdî dê hefteyek bi xebatên cûr bi cûr berdewam bike û Çand û Hunera Kurdî bide nasîn. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.